Beriya ku em dest bi daxuyaniya xwe bikî di şexsê tevahî şehîdên Kurdistanê em va dixwînin deqekê rêzgirtin. Şehîd rûnahiya rêya me ne. Heval em jî destpêkê bêjin hîn hemî bi xêr hatin ser çava. Sedemê kombîna me bîranîna dayika wêş e. Dayika Rêbertiyê ye. Em destpêkê bêjin em xudan şansîn wekî jin, wekî dayik. Em xudanê dayikeka wekî dayik wêş Ewladekî wekî Rêbertiyê bo me înay ser dinyayê bi fikrekî azad, bi fikrekî temîz perwerde kirî û mezin kirî û heta ibreke bîye hêviya bindestî, hêviya gelê Kurd, hêviya bêjim hemî cîhanê. Em bêjî rastî dayika wêj dayikeka berxwedêr bû. Dayikeka mirovê jî wekî însan demokrat. Dayikeka bi hêz bû û dayikeka çi carî û bindestî tedayî jî qebîl nedikir. Her dayikeka tolhilder bû. Ji bo wê re em bêjîn em wekî jin em xudan şansîn ku em wekî dayikeka wekî wêşîn. Rastî ewladekî wekî Rêbertî bîye hêviya gelê Kurd, bîye hêviya bindestiyê rastî jî em deyndarê tekoşîna wê dayikê ne, em tekoşîna wê rastî jî gereke em wekî dayik her tim bo xwe mînak bigirîn. Çimkî dayika wê ji dayikek bo me berxwedêr bû, ewladekî perwerdekirî. Ewladekî wekî bêjim ma fikreke azad rastî bo me em bêjîn her tim em vê wekî dayîk em vê bo xwe mînak bigirîn. Em rastî çi bêjî ji bo dayika wêş belkî kêm bît bes em bêjîn rastî em hekî jin em gereke xwe deyndarê dayika wêş bibînîn. Çunkî em jin çinebûn, em jin wekî bêjin ji tarîtiyê hatî ronahiyê. Xêra fikra ez bêjim dayika wêş. Çunkî dayika wêş ewladekî temîz, salih, fikrek temîz mezin kir. Bû hîviya dayika, bû hîviya jina, bû hîviya gelê bindest. Ji bo wê re em bêjîn Em jin deyndarê dayika wêşîn destpêkê ez vê bêjim rastî jî em wekî jin em deyndarê dayika wêşîn. Heta em negehîn azadiya wê rêbertiyê gereke em wekî jin jî he xwe deyndar bibînîn. Em heta rêbertiya xwe jî azad nekey Em deyndarê wê dayikê ne, deyndarê wê rêbertî ne. Ji ber wê re em bêjîn wekî jinê kampa Mexmîrê û Meclisa Eştar rastî jî em ku her roj biçît em gereke tekoşîna xwe jî bilind bikin heta em bigihîne migo azadiya rêbertiya xwe û azadiya gelê Kurd, azadiya gelê bindest em he tekoşîna xwe bilind bikin. Û em rastî berxwedana xwe mezintirê lê bikin û tekoşîn ev ji me dixwazît, berxwedan vê ji me dixwazît. Em çi cara keda dayika wê ji em ê ji bîr nekin, em li keda wê jî xweyî derkevîn heta azadiya rêbertiya xwe, heta azadiya kurdekî, kurdê bindest û em her keda wê dayikê jî xweyî derkevîn û em serketinê ji rêbertiya xwe, serketinê ji gelê kurd û gêlat xwe û hemî miletê aştî xas dixwazîn. Em bêjîn her dayika wê ji dilê me de jiyan ket û em çi cara keda wê ji bîr nakin. Jin, jiyan, azadî. Serok Apo bêjî. Serok Apo jiyan nabe bê serok jiyan nabe bê serok jiyan nabe. Dua dayika serokatî ye. Bê serok jiyan nabî. Şehîd name, name, name. Bijî Kurd û Kurdistan, bijî azadî. Înşallah em gerine amaca xwe. Serkeftin bo heme kesê. Em ê bîr tînin bejna xwe beramberî wê ditewînin keda me ku wê êk rêbertî ji me re anî dinyayê. Em ê bîr tînin bejna xwe beramberî wê ditewînin îro em baxçeyê de gulan danin û hemî hevalên jin hatine here niha me xêr bi da kiriye û me gul danîne baxçeyê de ka êş salvegera wefata wê em ê bîr tînin bejna xwe beramberî wê ditewînin.